Endama Komîteya Amadekar a Pîrozbahiyên Newrozê û Hevseroka Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ya Kantona Cizîrê Eyhan Murad behsa amadekariyên Newrozê li Kantona Cizîrê kir û got, Îsal cudahî heye. Em ê vê Newrozê bi banga Rêber Apo pîroz bikin. Tê zanîn îro jî em elana Newroza Herêma Cezîrê dikin bi agirekî ku sedê salan ku zilm û zordarî li ser gelê Kurd hate meşandin bi destên ciwanên Kurd, bi destên kawayên hesinkar, kawayên demê ev agirê Newrozê hate pêxistin. Îro jî her kes bi cilî û bergê xwe yê Kurdî, bi rengê xwe, bi hemû pêkhateyê xwe, Hemû pêkhateyê ku li vê xakê jiyan dike, îro tê vê Newrozê pîroz dike. Bi mesaja Rêber Apo di 27 mehê de, meha Şubatê de ku hate dayîn daxuyaniya Rêber Apo bi aşîtî û civakeke demokratîk bi mesaja wî Newroza îsal, Newroza 2025 wê cudayî Newrozê salên berê û em dibêjin heger îro em Newrozekî rehet rehet careke dî pîroz dikin bi saya Keda, fikr û felsefeya azad û bi hezaran şehîdê me ne. Her wiha em bêjin ji bo hemû gelê me yê ku îro vê rojê pîroz dike, hemû gelê me li kî dê bê bila bibe, li cîhanê teva, taybet li Bakur Rojhilatê Sûrî îro ku ev roj têne pîrozkirin, îro elan tê kirin, cih cih agirê Newrozê têne pêxistin, qat qat agirê Newrozê têne pêxistin. Em dibêjine gelê xwe hemûkî em biherikin qadê Newrozê. Ji ber îro em dibêjin wextî Rêber Apo dibêjê bi aşîtî û civakeke demokratîk bila em zanibin heger îro em dîsa li beramberî wê zilmê ji ber zilmekî dihate meşandin lê îro jî em dibêjin me ew zilm paş de da me ew zilm şikand me ew êrîşê ku li ser vî gelî dihatine meşandin pûç kirin em her kesî vedixwînin qada Newrozê. Bi coşekî em xwedî li vê Newrozê derkevin, xwedî li vê keda pîroz derkevin, em xwedî li mesaja Rêber Apo derkevin. Her wiha em dibêjin Newroza 2025 em dibêjin wê bibe Newroza azadiya fîzîkî ya Rêber Apo. Wextî em bê Rêber Apo azad bibe, mifta çareseriya Rojhilata Navîn û cîhanê hemû li Îmraliya. Îro ev gelê ha jî hemû jî wê bi wê çareseriyê re azad bibe.